Belê temaşevan hêja, bêguman civînên Serekwezîrên Kurdistanê li Dubey digel mezina berpirsên cîhanî berdewam e. Eger em behsê welatên alîkariya Kendavê bikeyn, welatên bi bandor in, ev welata li Îmarat, li Qetar, li Behreyn, li Kuwêtê, li Siûdiye, li Uman pêk tê, welatên herî bi bandor in û ev welate dibe nîviya wizê ji bo bazarên cîhanê dabîn bikin, yekê ji navendên giring ên bazirganî ne ser astê cîhanê. Em behsê seredan û bandoriya vê seredanê û civînên di gel kesayetiyên bi bandor yên Serekwezîrên Kurdistanê bikeyn, Birêz Bedirxan Zawîtey, çavdêrê siyasî, ew li Duhokê digel me ye. Kak Bedirxan, dema te baş be. Ev tabloyên û dîmenên seredanên Serekwezîrên Kurdistanê bo kor û konferansên bi bandorên nêvdewletî, ez bawer im tu dişopînî gelek cara li vir me behs kiriye. Hekeriya herî dawî yê gupîtka hikûmetan ku piştî civîna Komela Giştî ya Neteweyên Hevgirtî ku hemû welat tê de beşdar bin, ev e duem forma li ser astê dinyayê ku zortirîn serokên hikûmetan û berpirsên bilindên welatan li hev dicivin, behsê nexşereya çawa dike îdarekirina vê cîhanê di hemû arastan dikin. Tu vê seredanê çawa dinirxînî gelo? Silav bo te ka keka û bînerê K24. Guman têdanî ne care ev kormenda lotka cîhanî ya hikûmetan ve ku vî rengî hatiye pênasekirin dîroka wê li sala 2013 bûye. Ji layê wezîrê yê yê Encûmenê Wezîranê Îmaratê bi xwe ve ev pêşniyare kiribû. Ji layê Encûmenê Wezîran ve hatiye pesendkirin û ji wî demî tanoke her cara ku ev korbende an jî ev ev lûtkeye danîştina xwe an bernameyê xwe darê bît ku ev lûtkeye bête girêdan li jêr dirûşmekî bûye. Bo nimûne li sala 2017 li jêr dirûşmê yê jînge parêziyê bûye ka aya ev kêşê tûşî cîhanê dibin ji layê jîngehê ve çi çare bû bêne dîtin. Ya ev sala jêr dirûşmê wê çendê bûye ku Paşeroja ya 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 hikûmetan jî li paşerojê hikûmet çawa bêne îdarekirin an serpereştîkirin di paşerojê de û ew kêş û giriftên weke têne pêşiya hikûmetan çawa bêne şirovekirin, çi çare bo bêne dîtin, çawa xizmeta xelkekî bête kirin, çawa civak bête rêkxistin, xizmetê tenê bi çi reng bêne dabînkirin, çi aliyet ve kêmasî hene pişên bername darêjin ku pêş bixin. Darêtina yan jî binyatnana ya ya bajêra bi çi reng bîtin, bi sot wergirtin ji serçawêt nîyê çi dahat bin ji layê aborî ve yan yê wizê bin ku ji bilî babetê yê neft û gazê. Ev hemî ew babet in ku di vê lotkê de têne behskirin. Em ji bîr nekin jî di vê lotkê de Yanî pitirî 22 serok welat û serok wezîrên welata beşdar in. Pitirî 250 wezîra tê de beşdar in. Pitirî 10,000 kesayetî û berpirs û şaraza û û bisporê cuda cudayê di babetê aborî û wizê û emnî û û babetê teknolojiyayê û babetê girêdayî saxlemiyê tê de beşdar in. Bi giştî jî Ev lotka henê dabeşî şeş tewerê giring kiriye ku giringtirîna wan eve ye ku babetê rêkxistina civak û parastina civakî û babetê Belê Kak Bedirxan dibe bi dirêjayî me behsa van pirsan hemiyan kir belê ez dixwazim serinca te bizanim li ser astê Herêma Kurdistanê û beşdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku yekî ji mêvanên serekî ye bo vî korbendî û civîn digel berpirsan digel kesayetkên bi bandor û bi hevguhartina nerînan, bi hevguhartina ezmûnan, bêguman dirûstkirina peywendiyan, em dixwazin li vê rê, li vê goşenîgayê serinca te werbigirîn. Şik tê de nîne, lotkeyeka bi vî rengî beşdariya hikûmeta herêmê yanî sirinca wê çendê radikêşîtin ke pêgehekê taybet û û bi hêz heye di navçê de jî û ser astê yê yê Rojhelata Navîn jî ku êdî pîteyekê giring vê çendê tête dan û navçeyeke ku ya taradeyekê mezin cewaz ji navçê diyên Iraqê berqerarbûnek û aramiyeka cuda heye, delîveyeke bo weberhênanê temî bo aran da. Lê hem delîveyeke jî bo serkirdatiya herêmê bi taybet jî ke Serokwezîran tê de beşdar e û wefdek tê gel de tê de beşdar e çend wezîrekan pêk hatiye. Ev e wê çendê dixwazît ku felen bizanin ew ew rîniştinê teyê çi dibin. Taybet jî ez dê tekezê li ser du du rînişt nakem ê gel serokwezîranê welatê Georgia ya di wê gel. Serokê Mirnişîna Resilxême ku yek ji mirnişînê dewleta Îmaratê ye, sera hindê jî ku digel wezîrê gel wezîrê navxwe Îmaratê digel serokê wî welatî digel cêgirê serokê serokwezîran wî welatî û çendîn dîdarê dîdê hebin serokwezîran Herêma Kurdistanê. Lê ev her du dîdar e Girîngiyeke taybet heye bo Herêma Kurdistanê. Her çend e em behsî babetê sekterê yê yê neft û gazê nakin ke girîngiyeke taybet heye û behs tê tekirin ka li paşerojê çi cor çi cure sekterê dî pêş bixin ku dahat piştbestinê ser vî sekterî bi tenê neket. Lê Georgia qonaxek derbas kiriye piştî notoyekê ku ji Îtîha Sovyetî cuda bûy. Tûşî şerekî jî bûye, tûşî babetekê yê teşena ya gendeliyê bûye temî dam û dezgeha da. Hikûmeta herêmê ev qonaxê tenê ta radeyekî derbas kirîne. Lê sotwetgirtin ji nimûna Georgia ku Benka Dewlî Li sala 2012 pertokek ser Georgia belav kiriye bo rîprîbûnayê bo pirsa gendeliyê û avakirina dam û dezgeha. Bêşik di mifayekê gelekê zor di vê rînişnê de hebît û ku ew bîr û rayê te bêne lik ciyakirin û em mifayê ji wê nimûnê wergirîn. Ya di wê babetê serokê mirnişîna ya Res El Xêma Îmaratî ye ku ew jî mirnişînek e. Çendîn pêngavê cêwaz di warê cida cida de havêtîne. Ku dibîte nimûneyeke here baş bo êk bo binyadnana ya ya bajêra bi şêwazekê modrên û û ku paşerojê de ku bîr gelek babetê dî tê de bête kirin, babetê wizê ye, babetê îdarekirine, babetê sot wedgirtine ji teknolojiyayê bo sivikkirina îdarekirina damûdezgayên fermî. Bêşik ew dîdarê tewaw rînişt henê dê di çendîn sekterê cuda de hikûmeta Herêma Belê Kak Bedirxan eger em behsê welatên kendavî jî bikin, welatên kendavî li ser astî cîhanê cihê foksê ne, cihê îtîmadê ne tu zanî jî weke Mîrnişînê Siûdiye gotî dibe em bibîne alternatîvê welatên Ewropa. Te dît cama cîhanî ku li Qeterê hatibû rêxistin û vekirina Siûdiyê bi rû cîhana derve rakêşana bêguman Komeke sembolîkên tepapê henî gelek tiştên din jî pêşhatên din li vê deverê hene. Ji bilî ev devere ji aliyê teknolojiya ve zanistî ve pêş dikevin. Nîva pêtir ya wiza cîhanê jî dabîn dikin, dikevin naverasta vê dinyayê jî. Kewata Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê peywendiyeke baş digel berpirsên van welatan heye. Dibêje em ê hewl bideyn mifa ji ezmûna van wergirîn. Civata Alîkariyê Kendavî ji zar emîndarê xwe Bi fermî Herêma Kurdistanê vedixwîne bû civîna vê civatê. Tu vê çawa dibînî? Bêşik ev e bo giringiya pêgehê herêmê dizivirîn. Bo giringiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dizivirîn. Bo yê pîtedana welatê Kendavî dizivirîn ku wana jî ta radeyekê mezin destê di weberhênana bi taybet jî kertê gaz û neftê û çendîn babetê têt ku Yê binyatnana Herêma Kurdistan de bi taybet jî babetê yê yê bêjîn yê babetê avakirina ya ya bajêran de û babetê neft û gazê wekî me îşaret pê bê şik wana jî weberhênan di vê çendê de pere pê dana va peywendiya jî dikevte tû çarçoveyê de ku êdî êk ji sekterê di giringê di vî vê lotkê ew e ku êdî têkeliyên aborî babetê berjewendiyê tevpişt Ta radeyekê mezin xwendinê cuda êdî bo bêne kirin. Ew nermiya henê pitir derbasî gelek sekterê dijî bibît, çend sekterekê yê yê taybet bi xwe venegirî, derbasî zor sekterê dijî bibît û ew rêkxweşkerê te hebit navbera yan va welata de bi taybet jî danîştinêt Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel van berpirs û wezîr û serokêt welata û vaxira dê ezmûnek û xwendineka cuda hebîtin. Bo ewê ku li paşerojê hikûmeta herêmê bi bernameyekê nî, bi dîtinêk nî, bi planeka tukme rî bi rî çendîn kêşa bibît û û planekê jî darêjîtin çawa derbasî babetê xizmetkirina ya xelkê xwe bît û parastina civakê xwe bît çikî em ji bîr nekin jî cîhan Di no vî serdemî de toşî çendîn kêşe û giriftê dî bûye. Êk parastina civakî ye, do ke em civakekî nêzîkî civakê diyê dikin davîne ke welatê di Rojhilata Navîn bi zorbeyê wan civakê di wan di zor bwara de nêzîkî yêkin. Civakeke hazir e bo pêşketinê, hazir e bo wergirtina teknolojiya serdem, hazir e bo Têkelî bonê digel cîhana serdem. Ev hemî ew bwar in. Ku êdî xwendin û rapor ser têne çêkirin ku êdî sirinca weberhênana niya cîhanî vê xirê rakêşte Herêma Kurdistanê. Spas Bedirxan Zayuteyî çavdêrê siyasî li Duhokê.